peydabûna Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê. Ziman, yek ji elementên here serekî yên hebûn û parastina her miletekê tê zanîn. Nivîser û rewşenbîrên Zaxo jî xuya dikin, pêdivî ye giringiyeka zêdetir bi zimanî bê tedan û li ser astê ragihandinê jî serederiyeka baştir digel zimanî bihête kirin. Em hêvî dikin giringiyeka zêdetir li paşerojê hebitin, hebûna senterên taybetmend û handana pitir vekolîn û genc û nivîser û rewşenbîran bi hûndê em bişên zimanê xwe ê girtî bikin û zengîntir bikin ji astê nihoyê tê de. Piraniya dezgahê ragihandinê kesanên akademî û li ser esasekî akademî teamulê digel zimanî kiribit wekû pêdivî wesa nebiye çunku ev pêdivî şiyana û eger neşiya bi awayekî akademî zimanî bi kar bînet metirsiyeka mezin li ser hişyariya niştîmanî, hişyariya netewayetî, hişyariya mirovayetî peyda dikit ji ber ku Dezgayên ragihandinê mîna qutabxaneyek in bo civakê. Heta niha li deverê pitirya pêrabûnên dadwerî heta ku biryarên dadgehê jî bi zimanê erebî ne. Ev e di demekî de ye li dîv birga êkê ji mada 6 ji yasa zimanên fermî li Herêma Kurdistana Iraqê pêdivî ye bi kurdî birêve biçin û bihêne nivîsandin. Gelek ji yasayêt me heta nuke bi zimanê erebî ne. Pertûkên me yên qanûnî yasayî bi zimanên erebî ne. Nehatîne wergêran. Zêdebarî ku ev da dezgehên girêdayî karobarêt yasayî dikin, heman ew kese ne fêrî zimanê hizirê û axaftinê ya zimanê dayikê nebîne. Gelek giring e tawanbarek wextê îfadêt wî têne wergirtinê li dadgehê bişêt îfadêt xwe bixwînitin bi zimanê dayikê. Bikarînana zimanê erebî di nava dadgehan de û birêvebirina mameleyên welatiyên kurdziman bi dîtina parêzer û yasanasan xizmeta welatiyan nake û bi pêdivî dibînin kesanên di dadgehan de kar dikin bi timamî xwe fêrî axaftin û nivîsandina zimanê dayikê bikin. Madeya duwê ji beşê duwê ji yasa jimare 6 ya sala 2014 yasaya zimanên fermî li Herêma Kurdistanê ku li Parlamenta Kurdistanê derketiye dibêjtin Kurdî û Erebî du zimanên fermî ne li seranserê Iraqê. Li Herêma Kurdistana Iraqê jî zimanê Kurdî zimanê serekî ye. Ev e jî moleta min ya şofîriyê ku li rêveberiya hatinûçûna parêzgeha Duhokê beşê Zaxo derketiye û temamî bi erebî hate nivîsandin. Ev e jî moleteka din ya şofîriyê lê li parêzgeha Babil derketiye. Bi her du zimanên Kurdî û Erebî hatiye nivîsandin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.